Bi hezarehan bîneran beşdarî di Fîstîvala Argungu ya sala 2020 li wîlayeta Kebbi li Nîjerya kir. Ev fîstîvala kulturî ya berniyaz bi fîstîvala masîgiran di vê mehê de hate gêran. Piştî ku ev e pitir ji 10 salan e ji ber gefên komela Boko Haram hatibû rawestandin. Rêveberên fîstîvalê dibêjin ku ev e nîşaneka pêşveçûnê ye li ser wî grûpê terorîstan. Ev 10-11 sal in festîval nahê kirin. Ez kêfxweş bûm min ev sal plan ji bo nûjenkirina wê dana da ku diyar bikin festîval ji çi re ye. Fîstîvala Argungu yek ji kevintirîn û mezintirîn fîstîvalên Nîjerya ye ku hejmareka zor a xelkî beşdariyê tê de dikin. Ew di sala 1943 de dest pê kiribû. Ji bo bi dûmahînana dijminatiyê di navbera xelkê Kebbi û herêmên cîran. Her wisa ji bo piştevanîkirina masîgirtinê, ji ber ku jiyana xelkî li ser e. Dehan sal berê ev ê fîstîvalê serinca hezarehan xelkî welatên dewrûber wekû Kamerûn, Nîjer, Benin rakêşaye. Kuma ina murna 100%. Em spasiya hikûmetê dikin ji bo vegerandina aramiyê. Em ê destê xwe bêxin destê hev ji bo alîkariya hikûmetê. Divê ev bidomîne. Di vê fîstîvalê de çendîn yarî hene. Digel xelatekê diraviyê bihayê 27,000 dolaran bi wî masîgirê beşdarî kirî û masiyeka ji hemiya mezintir girtî. Serkeftiyê ev sale masiyeka 78 kîlo girtibû. Hindek ji xelkê Kebbi ev e yekem care beşdariyê di vê fîstîvalê de dikin. Yeah, I've read about it. Min li ser wê xwendibû ku berî niha rû dabû. Lê ev 5 sal in ez li Kebbi û hê min nedîtiye. Niha delîve ye ez wî tiştê sirincrakêş bibînim. Digel nemana gefên ewlehiyê, beşdar hêvî dikin ku ev fîstîvala wekû caran vegerî teve.